Li gundê Ennasê ê Midyata Mêrdînê pirtûkxaneyek hat avakirin. Ev kitêbxane bi hevkariya Qeymeqamî, Midûriyeta Perwerdeyî ya Neteweyî ya Navçeyê û xêrxwazan hat vekirin. Ev der gundê Arnasê yê Midyata Mêrdînê ye. Miqdarê gund ev demeke dirêj bû ji bo pirtûkxaneyeke ava bike kedeke mezin dida. Bi hevkariya Qeymeqamî, Midûriyeta Perwerdeya Neteweyî û xêrxwazan li gund pirtûkxaneyek hat avakirin. Qeymeqamê navçeyê Mehmet Kaya, alîkarê şarêdarê Mêdyadê Ridvan Akyol, serdozgerê Komarê Muhammed Şenol Çelîker û gelek rayedar beşdarî vekirinê bûn. Vekirina vê kutubxaneyê ez gelekî kêfxweş bûm ji ber ku zarokê vî gundî wextê wayî ku piştî ku ji mektebê hatin karin vê dê werin pirtûka bixwînin xwe pêş bixin. Îro me li vê dê kutubxane vekir. Ev kutubxane ji bo goranciyê me kitaba bol bol bixwînin, dersê xwe çêbikin, boş zemanê xwe li vê dê rûnin, zemanê xwe li vê dê derbas bikin. Xwendekar jî ji bo vekirina pirtûkxaneyê gelekî kêfxweş bûn. Kütüphane me vekirin, kîtab me re anîn, kêfa me zehf hat. Kütüphane ji me re vekirin, zehfî kêfa me hat. Kütüphaneya me vekirin, em kîtabê xwe dixwînin. Bi saya vekirina pirtûkxaneyê xwendekar wê rehettir dersên xwe bikin û bixebitin. Zanîngeha Batmanê heftê carek diçe gundekî û bi welatiyan re dicive. Ekîba zanîngehê vê carê jî bû mêvanê xerabaneya Kercosê. Rektorê zanîngehê Profesor Doktor Îdrîs Demîr di hevdîtinê de behsa girîngiya zanist û perwerdeyê kir û li.